Ez Hesen Şêx Dawid im, ji bajarê Dirbêsiyê me. Ev kargeh me vekiriyê bi navê Kargeha Şervan e. Ji bo cila dişot, raha, mokêt, betanî, lihêf, heta perde jî hebin em wan dişor. Ev kargeh ji xwe maletana em li bakur bûn. Li wê deka me fêrî wê bûn û ev perçana me ji wê deka xwe ranîn. Ev ev perçê han ev ji xwe cila dişo. Piştî ku em wê dişon li wê deka li cîkî din li cem me heye cê tenşîfê, cê zuhakirinê ye. Li wir jî zuha dike avê di di mokêtê betaniyê de nahêle. Piştî wê em dadixin binî, em radixin li ser boriya. Li cem me mukeyîfat hene, ba heye ku ji bo wê zuha bike, ji bo ritûbet tê nemîne, ji ber ku ritûbet tê dimîne, dimîne heta çele heta havînî yanî xera dibe. Ji bo wilo ye, yanî ji bo xizmeta jinê ye yanî. Yanî me dît dinyayê gişî de, cîhanê gişî de rehetiya jinê dixwestin. Bi rastî ev kargeh ji bo rehetiya jinê ye yanî. Me got bira qe wek dibê jinê me yî rojava jî ew jî rehet bibin. Bi xwedê ezabê wê heye yanî. Meselen tedeya wê çilo xwedê got li malê dişon xwedê got av dibi pir giran dibi. Yanî heta sê çar insan jêr lazim in. Got derxin ser xanûya û derman û îşî yanî cem wan bêtir dikelife. Xwedê got tînin vê deka belkî si'r yanî îro meselen ji ber mewadê me jî heta bi dolaran e yanî dermanê, kîsê, îşê a wilo ye. Hema rehetiya wan heye. Belkî çar quriş zêde be jî hema rehetiya insana tê de heye yanî. Em dibên, tînin, em wek dibêjê şeş şikil derman li cem me ye. Mueqem e, muterrî ye, munedif e, mueter e. Em dixin kîsê leylon de û heta em dibin malê wan. Hem ji cem wan tînin hem jî vedigerînin cihê ku me jê aniye. Û ev kargeh ji bo xizmeta Rojava tevdî ye. Em kargeha me li Dirbêsiyê ye, li paş Mistewsifê û heta meselen em bêjin mekatibê me hene yanî li Qamişlo, li Hesekê ne, tu aneka li Amûdê jî hene. Ji xwe li wê deka dostê me hene bi me re diştexirin em derin tînin yanî car ya ew tînin ya em derin tînin. Ewro ev tiştê han ji bo rehetiya insana yanî. Wî daxwaziya me ji her insanî ku bixwaze xwe rehet bike wek dibê bê kargeha me bibîne yanî ser aleta yê û aletê me jî aletnî hedîs in ji xwe me ji bakur anîn aletnî hew yanî teknolojiya wê herî a xurt ev yanî. Yanî hem di şiştina xwe de, di zuhakirina xwe de, di her tiştê xwe de pir qenc û pir baş e. Em spasiya we dikin û em spasiya çi insanê. Gobê ziyaretî me bibe.